Şermemî derd û jan. Dixwazim her du çava jê rêkim, fikirinayê ji wan xwîndim dibarî, dibim dev û lêv û zar bidime dest ay nehêjane şev û rojê bizarê. Nizanim ez çi hêjaye gurêkim, cîhan li pêk ve bûhaye biskidarî, serî neçare min danî li ber pê, min got şahim bi dilekî siwar. Tenê xanim kenî û gora bi seydan, tu serbestî ji min çirkî tu karî, me hevdu dest li bejinê bûn hemalên, li ber pêlê ketim reş biskidarî. Ji nû ve ez bezîme pî û destan, ji jor ve hilkişîme ez ji xwarê, di baxê baxê çûme di sêvay, şeraba hingivînî me vexwar. Tenê xanim kenî û gora bi seydan, tu serbestî ji min çi dikî tu karî, min got qurban ceger xwîn bûm divêrê, me kes nayê weke îro ticarî. Wey saet xweş, wey saet Gelek xweş. spas. Dest her li dinê be. Dubare êvara û bixêr bîner û şopînerên hêja û delal ji bernameya Avzem. Hûn li kur bin wek her car. Li her çaraliyê li Kurdistanê, li kîja devera cîhanê hûn li me temaşe dikin, silav û rêzê me ji bo we hene. Vê carê jî mêvanê xeleka min hunermendekî gelek kes, kesên Rojavayê Kurdistanê li ber dengê wî govend girtine. Şahî û dawet da. Gelek şahî û dawetên gel lê xistî û bi taybet govenda Xirfankî. Mêvanê min jî ji bajarê Amir ez bêjim ji kîja bajarî? Ji Qamişloyê, ji Amûdê? Xwedê Rojava tev da yek e. Tu kîja bajarî dibêje çê dibe. Ji ber Amir dibêje ez li Qamiş ji Amûdê ji dayik bûye. Belê. Belê. Tu li Hesekê jî jiyan kirî. Belê. Û ana ji xwe tu li Qamişloyê. 15 16 salê me li Qamişlo. Ha. Ê em ji bêjin yanî em bêjin tu ji kîjan mana helbet bajarekî me ro heye Amir. Bajarê min ê esas yê ku gelekî min jiyana xwe tê dikir Hesekê bû. Ha. Lê tu ji Amûdê ji dayik bû? Ez ji gundê Tilhebeşê. Belê. Piştre tu çûyî Hesekê. Baş. Carekî din bi xêrhatina te dikin. Em gelek gelek kêfxweş bûn. Gelek spas ji bona we, ji bo vexwendina we, koma muzîkê çavê we maç dikim. Ê ku li ser kamîrê, li ser montacê, li ser çi kesê ku kar kiriye saeta wan xweş û rêz silavê min ji bona we. Gelek spas Amir em jî gelek gelek kêfxweş in. Bi hatina te ji xwe cara yekê Amir min te dît 2011 wê çaxê min li şahiyekî dawetekî te dît. Wê çaxê te govendek xirfanî pir xweş lê dixist. Ez bawer im wê demê ez û Dilşad bi hev re bûn. Dilşad, Dilêr silavê me jê re. Belkî jî e, gelek silavê me ji bo wî hene. Wê çaxê te xe te tenê kurmancî lê dixist. E rast e, 2011 wan çaxa ez hatim Qamişlo rast. Belê. Ev çend sal tu karê hunerî dike? Xwedê karê hunermendê hunerî yanî çi mala ku hebe amûrek yani em bêjim taybetî tembûr lê hene. Bi zaroktiya xwe dimire yanî gelek hunermendê navdar li li Rojava hene. Xwedê bi sedan ez karim bêjim. Bandora bandora wan li me bû bi rastî yanî gelek ji wan li tembûrê didan, li ûdê didan. Me re kar bêjim malbata mala Şakir ev ê ûdê bû. Em hînê hîn behsa tu kî bandor bûyî em ê bikin. Belê. Bes hinekî tu dikare behsa zaroktiya xwe bike û kengî te dest pê kir. Ne baştir dibêjim. Di dema wê di wê demê de yanî wek kasêt hebûn wê çaxê dema kasêt hebûn me re guhdar dikir. Bandora wan kesan li me dibû me hezkirina tembûrê kir di wê demê de. Tu çend salî bû mesela? Bi Xwedê ez nema zanibê çend salî bûm bes ez kêmî hîjda bûm. Dema te dest bi hunerê kir? Belê. Ji xwe Amir tenê ne stranbêje jî. Em çi dibêjin ressam jî. Eh, şêwekar, belê. Em ê piştre behsa karê te yê. Belê, belê. Şêwekarî dibêjin? Eh, şêwekarî. Şêwekarî. Em ê behs bikin. Û ew jêr dibêjin xet jî xêzik yanî ew jî xet jî. Ew wêne xêz dibêjin jêr. Belê. Yanî Amir ne tenê hunermend gelek hunerî bi hev re dimeşîne. Amir wextê te dest bi stranê kir, destpêkê bi stranê kir yan alet? Na bi xwedê amûr bû. Amûr bû. Lê wek tu bêjî pişkî qedexe bû wê wê dema me yanî gelek jî got hunermenda dibîne dibêjin hino bav ba yan bira ba yekî ji te meztir ba yan am ba digotin ev ne karekî qenc e. Fe ev nerîn stendin lê bawer bike di dema îro de ew ew tişta ya çû ana zaningehê mozîkê çêbûne gelek mamostê mozîkê çêbûne. Ew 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 cihê ku amûra difiroşin jî ew jî bi rastî gelekî pir bûye ve tiştekî pir baş e. Û dîsa ez dubare dikim çi malek kurdî hebe bawer bik amûrek wan heye. Yani dema tu dibîn hinek hinek xwedê wê rojê ez çûm cem textorekî min dî tembûrek li cem e. Tembûrek li cem wî textorê dil bû. Em çûn hevalekî me bû tembûrek di di cî yanî yanî Tiştekî pir baş ez dibînim. Erê Amir te behs kir te got berê yanî hinekî misen yanî ne ne ew qas em serbest bûn di aliyê karê hunerê de. Bi taybetî jin. Ew bi taybetî jin. Yanî gelek jê mêr jî wilo bûn. Lê lê her malekî wek te got jî tembûrekî xwe daliqandibûn. Belê. Yanî wek Belkî zîneta malê dikir. Belkî ana sînor sînordaşê ku herêk deverekê be. Mînakê ji te re bêjim ana tu bê li ser sînorê me û bakur yanî tembûr û bexleme wan in. Ku tu tê ser sînorê ê ê ê ê Dêrika Hemko û aliyê başûr ew ew navbera navbera zimanên erebî hene hetanî zimanê ku pê diaxivin jî Tu dibîni wek hev in. Em bên alî Swêda ma Swêda tu dibêjî ew Urdun û Filistîn tu dibîni yanî hetanî amûrê wan ew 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 micûz jêr dibêjin kekê şiyar ez bêjim micûz e. Yanî bi taybetî bandora sînordaşê go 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 mere lê dijî ew jî li sanê. Bêguman. Belê. Helbet her sînordaşê mero hev nêzî hev bi. Yanî bêjin amûrên wê deverê jî dişibihin hev. Belê rast. Amir em stran guhdar kin. Em dixwazin îro bêtir Belê em dengê te ê guhdar kin. stranekê ji Nemir Mixê ber bavê ciwan û silav û rêzê min jî ji mamoste Ebdulbasit Darî jî ew jî kedek wî heye Gelek silavê me ji bo wî hene. Nêzîk jî ew jî wê dakeve Rojava inşallah min wî bikin mêvanê te. Belê. Belê inşallah. Bêguman ew dakeve û mêvanê min e. Belê. Bayê gilyan te tînin bîra min Bayê gilyan Xemlê ziryayê Te nabin ji bîra min Yar xemlê ziryayê Bayê gilya te tînin bîra min Bayê gilya Xemlê zerya te nabin ji bîra min Yar xemlê zerya. Hewdê bilê cîran yarê xezal bigerya Te ji goristanê te de ji min gerya Hewdê cîran yarê xezal bigerya Ti ji goristanê te de ji min geriya Geriyam li dor û li zor Nedî weke vê serî Hezkirinek bê sînor Dil da keçika dîlberî. Bajarkî dûr bi sûr sîng û berê gulberê. Hêviya min ma Xwedayê jor li min vebe yek derî Têr bibînim porê sor Xibijda gere nav kerî Hêviya min ma Xwedayê jor li min vebe yek derî Têr bibînim porê sor Xibijda gere nav kerî. Wey saet xweş. Gelek spas. Deng her li dinê bi. Sax bi Rebî. Gelek spas. Amir tu gabar î ne? Xwedê wilo dibêjit. Amir Remoyî biz gabar î. Erê rast e. Eslê te gabar î ne? Ha. Win û rehmetiyê Seîd Gabarî win dikê? Belê ew ew yanî şaxê gabara gelekî fire ne. Ez ji dê û bav gabarî me yanî belkî ew gund ew dûrbûna gund jî di ortama wan de tune yanî tu bêjî Xirbêke jê û Tilhebeşê ne gelekî dûrî hev in. Û her sal jî şahîkî xwe çê dikin gabarî ha? Wala şahî ev berî sê çar sala em çê dikin. Di do sisiya ez çûm a dawî ez neçûm û wek tu bêjî tiştekî me çêbû. Yanî zan mala gabara gelek hunermend derketine. Belê. Di malbata te bi xwe hunermend hebûn ha? Kalkê min hafiz bû, dengekî pir xweş ser bû, folklor distira. Ez bawer im heft kasêtî wî jî hene. Wekî di ez dibêjim kesekî di tune bû yanî min û xwe li karê muzîkê bike xwedî. Kalkê te, bavê diya te? Na bavê bavê min. Bavê bavê te. Yani ew ew dengî pir xurt bû û hişî wî hebû ji her du çava hafiz bû. Gelekî kekê min Zinar jî nas dike ew jî ew jî nêzîkî me ye yanî dengekî pir xweş ser bû. Lê mixabin wê wê demê yanî ew tescîla gotibêjê tune bû jî pişkî bandora wê hebû. Lê kasêtî wî hene stranî hene? Heft in e. Heft kasêtî wî hene. Bes lo ne zelal in yanî ji bo lo me me gelkî neweşand. Ha. Yanî li gor tomarkirina berê li ser wan musecelê biçûk çê dikin. Cibarê e. Yani dibêjin rastî jî gelek stranê me wisa. Yani gelek ji van hunermenda gelek a li ser yani em ez dibêjin rehmetiyê Refetê Darî gelek ji wan rehmetiyê Hiznî Heta nî van hunermendên navdar jî geleka ser misecela mîna Hemed Şevo, Seîd Yûsif gelek ji wan ew ew teknîka zêde tune bo ki îro ana tu meselen bêjî komputer heye programin hene alîkariyê dike tu derbekê şaş bû tê lê vegere lê dema berê her aliyek nîv saet bû yanî gi du deqe mabû gi kasêt xilas bû tu gotinekê di şaş bû divê tu vegere. Divê kasêtê ji destpêkê vegerîne. Erê û berê jî di xaniyên çi dibêjin ê kelpîş tescîl dikirin. Erê ji bo ji bo wek dibêje seda. Ne ji ji bo seda jî û ji digot deng dernakeve jî. Yanî wextî dema tescîl dikirin Digotin bira dengê me ne çi tedî qedexe bû hinekî. Dengê tedî ana tu stûdyekê dibîne esfinc ma esfinca datîne heta jê tê deng kitim dike ana tu bê xanekî çimento bi bela dibi deng yanî deng li hevdû vedigere. Feyê kelpî çûlo deng vedixwar yanî. Digotin ji bo cîran dengê me nekin ji bo kes dengê me nekin. Kêfa cîrana dat cîran jî datin. Cîran jî datin direqisîn. Belê. Belê Amir. Gelek spas. Ka em stranekî di guhdar kin ya? Em çi guhdar kin? Em ê Derwêşê Ebdî Mêmewalê ji te re bêjin. Tê ne ji min bêje. Yanî me diyarî te bikin û çi kesê gor me temaşe dike erê. Lo hey lo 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 lo derwêşoy Edûlê digololo derwêşo min tu malî zorî zehfî giranî sal jî tu navê. De bela girîkî miya bê boşikî deva bê revozikî hespa bê û konekî reşî erebî ser 24 stûna bê mîkutekî ji darê dar vina bê. Demînê sûdxwarî ez ê vî konî vegirê em li kefezekî kay. Li qontara çiyayê Ebdilezîz a şewitî ra serî wêran şarê. Û demînê sûdxwarî ez ê birê vî konî bidime siyê ticar û ticar lez bitavê. Û piştî çavê kinik derwêşê Ebdî kekê Fatma mehra mêral miheram be min ti kes navê lo hey lo lo hey lo lo hey lo lo hey lo lo derwêşoy. Can can. Edûlê digololo derwêşo min ê duakê ji Rebbê xwe bixwestay. Te bela payîz xêr welatê me biketa giya çêbûbana bi çar tilya û bi çar bihistay. Û selefa kinik derwêşê Ebdîkekê Fatma li ber derîkê min pepûkê min rebenê min edûlê li rewestay. Ê te bela tasek ava cemidî ji me bixwesta peya bi mêvanoy. Te min ê ji kêfa ji eşqa ra jî tasa avê. Te bela xilxalê nigê me biqetiya bazinê destê min bişkestan. Wezê ket me bin xan bine dîrê min ê şîrê xan bine dîrê jê re bidotan. Û min ê destê xwe binê bêrîka xwe bixista kulmek şekirî xel û xavîl nav bixistan. Û bi wê tilîka zerîn zeytûnî gustîlka elmas jê re li hev bixistan. Û bida destê kinik derwêşê Ebdî kekê Fatma bela wê çaxê çavê xwe li min bişkenan da lêvê xwe li min bikestan. Îca Edûlê digo lo ma ji min nekin lo ma ji min nekin lo ma ji min nekin. Ez ê nekîkî me bavo bi Xwedê wez nimilîme. Wez ê dosta kinik derwêşê Ebdî kekê Fatma wî axayê zîdî me lo hey lo yeyeyeyeyey. Lo hey lo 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 lo derwêşo. Wey saet xweş. Gelek spas, gelek spas. Deng her li dinê be. Sax bibî. Ez bêjim tu van bêtir li daweta kar tîne. Xwedê li daweta te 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 mewalê di sê meqte'a bêj yek bê cem te bê yexî dejmer lêq ma tatî eza. Wellahî Yani tiştên wilo hetanî ji me gerek li tê şahiyê me werin gotin ya. Hetanî ji me re bê me re rengê folklor derbas kir stranê xwe. Eger mewal be, eger dîlana kurmancî be, eger dîlana şêxanî be. Ji ber gotinê berê nerîna min di gotinê berê gelekî xweş bûn yanî ew bi xwe di vê demê di wê demê de gelek got gelek gotin hene me re kare nebêje lê gotinin pir xweş hene navên devera hene li bakur li başûr. Mesela ana ez bêjim êstilê meselen gelek gund hene divê ez nas bikim bê ew gunda nal kurin ge ez ser bistirê. Çêna biz navê stranê bêjim û ez ez wataya wê nas nekim. Rast yani divê stranê te xelas bike dawî bike. Amir dawetên te behs kir te got ana perçekî mirov em dibêjin dibêje bisekinin. Çi ferqa dawetên berê û ana hene? Yên berê wisa bûn? Xwedê gelek ferq û cudabûn heye. Yani ana dema berê Yani ana çê bûye? Ana ana pêşketin bêtir bûye. Yani yana dema berê ew ew dîlana got kirin ew hizkirina got dikirin ji dil bû bi rastî. Yani ana dawet gelekî qediya bera çar saet bin pênc saet bin. Dema berê bi roja diman. Mera nikar bêj sê ro, çar ro, pênc ro, şeş ro, belkî heft ro bin jî. Fe di dema îro de yanî çar pênc saet in û xelas bû yek dibêje ez ê vî barî yanî cîranek wî bi merivek wî bi dibê ez vî barî ser serê xwe rakim ez ê herim dawetê kingî wextê şêranî ez xelas nerim malê. Erê wala. Erê wala mixabin wilo bûyî. Belê. Amir tu giya ser dawetê heft roj. Na elhamdulillah te min gelkî mezin kir la. Te min gelkî. Yani lê ekî tu zaro bû te dît ne? E, belê rast e. Lê ê min ê min jî tê bîra min dema dawet lê dixistin li gund. Belê. Li gundê me lê dixistin çend ro nayê bîra min bi debit bes ezan bi roja lê dixistin. Belê. Ew hunermendana dihatin. Wellahî Xweşbûna berê hebû hetanî di aliyê ku yek diçû ser dilovaniya xwe jî bi rastî ji dil bû. Bi rastî di dema îro de erê pêşketinek çêbûye lê me re dibêjî xwezî her sal xwezî bi par. Û tiştekî din jî heye giranbûnek di dîlanê de hebû yanî meselen di dema îro di çi qeysî ritim sivik be ew hunermendê ku bistirê bi rastî nizan bê çi dibêjî yanî gelek stranan hene divê giranbûnek wê hebe dîlanek wê xweş yek kema naweste Yek nateebe dîlan. Dîlanek bi teqil bû ne ewlo. Ewlo giran bû ewlo xweş bû jê digotin dîlana xirfanî. Ew jê digotin dîlana xirfanî. Ne? Lê ana pir sivik kirine. Ê bi xwedê her deverek ji deverekê yanî cudabûnek heye meselen tu bêje serê kaniyê û dirbêsiyê gelekî sivik e. Tu bêje amûdê pişkî giran e. Giranbûnek heye. Tu bêje Hesekê, Qamişlo yanî. Erê xelkê Amûdê hînê xirfaniyê dikin. Ev tiştaya bi rastî li ser hunermend dimîne. Divê yanî rengekî dax bira giranbûnek be. Yanî strana got ji strana xwe fêmik bê tu çi dibêjî ma. Rast. Yanî û kesên te guhdar dikin jî Ew ê ku te guhdar dikin jî ji te fêm dike zan bê strana te çawa ye vir di wir de. Ez hema stranê ser hev dibêjim ritma go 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 160 be yek çi xwesî wê çi bi leheq e. Dibêj ez amir im û xeyo ez ê li ser vê ritmê bistirêm. Ê bi xwedê derna mere wilo dikê. Tu govendê xeranek bik. Derbekî yek derbekî yek hat cem got min e tu şixulê xitiyara ji me re lê nexe ha. Got ser serê. Erê walla ciwanê ana bi rastî wilo bûne erê. Ez çawa bikim? Erê. Rastiyeke ve ya. Erê. Bes yanî tiştên berê bimînin baş e. Xwedê inşallah. Gor nerîna min. İnşallah. Xwedê dîsa ez dibêjim li ser yanî çandek hunerî heye divê ew ew kesê ku huner huner yanî karê hunerê bike seqafeta wî hebe, zanebûna wî hebe, tişta ji hevdû derxe. Bawer bike ew kesê ku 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 strana dibêjin û û wataya wê mana wê jî nas nakin di di nav ne dibê ne kes guhdar dike û ne tiştek. Dema îro tescîla sirrî heye yanî deng xuyayê xweş ka te çi got. Eşkere dibe her tişt. Erê welleh. Ya me behsa dawet û stranê xirfanî kirin ka stranek xirfanî ji me lê xist. Yala em ê herin em ê em ê mewalek folklorî bêjin û em ê dû re herin xirfanî. Tamam kerem bike. Bêj. Haylo delal haylo delal haylo delal haylo delal haylo delal De haylo delal haylo delal haylo delal haylo delal haylo delal Bêje haylo delal haylo delal haylo delal Bêje haylo delal haylo delal Nisredîn û Tinewêrî Agir mal û Tinemêrî sala birê vê salê ji bextê min re Tinecamêrî Lê ez çi kim dilê rezîl bela xwe ji min venake ji sibê heta bi danê êvarî li ber çavê min vê sibê di wê qêdestê tenê zêrînê. Nisredînoyê qurban heyran şewtiya şermo bişewite mebta dike. Xato yeka bejin zirave pir bedewela û pir xweşik e. Ji eşq û evînîka dilê rezî li cotê cera hildigre. Agir mal û qesda kaniya sako dike. Ji qehrê dilê xwe re ji eşq û evînîka dilê rezî li cotê cera li kevir dixîne dişkîne hel heyl dike. Berê xwe dide Qasimîka cem Şêx Riza Giliyê vî qebraxê bavê bikê. Îca Şêx Riza ye dibê xatû keça min ê xweha min ê Xwedê xêr ke hewala dilê te jî ye şêxê te ji derçê bikê. Xatû dibê şêxê min û ez bi qurbana ocaxê te bim ev qebraxê bavê min ê rojê 12 hebare bazar dikê. Îca yek jê skutê silê vaye li cem te rûniştiye li quêrcikê Qemer û sivê gurî keçê li lo serê wî bigeyenikê Hê siziya vê sibê bedra şêxa heye jêr dibêjin sebrî sewadî wî bedikê Çar qurûş di cêb û bêrîka vî qebraxî ditine çavî wî lê sîng û ber û bedenê mievdala xwedê mîna kaniya helê. Li ser navê xwe mor û mizbit û tapo bike. Bêje haylo delal haylo delal haylo delal haylo delal. Bêje haylo delal haylo delal Nisredîn û Dilewêrî. Nisredîno yê qurban heyran şewtiya şermo bişewite bihêm bere. Misqê ter ji xema dilê min û te re bişewite misqên te re li ser misaxa jorê ser misaxa jêrê lo bihêm bire. Agir mal û ez ê nîvê şevê ji te re derî vekirî bihêlim derî nadêm bire. Sêbarî nîvê şevê di tore têkeve hewşa mala bavê min de qeflek berxûmiya bibê û here. Ji xwe re li bajarê Qamişloka Evînê li Amûda bavê Mihemed bide bi kotek demaçe û bi xencerek. Sêbarî nêvê şevê de dewe têkeve hewşa mala bavê min de xencerekê bi ser dilê bavê min de Xwedê zane vê sibê bela bimire û here. Îca muxtar û ezayê gundê me sibê zû wê bên ser e. Ez ê bêjim gelê muxtara, gelê gundî û cîrana bi sê qesema navê Xwedê li min ketiye. Ev kulka hanê bi ser dilê bavê min de bû Xwedê zane vê sibê teqe jê hat û daye dere. Sîng û ber û bedenê me evdala Xwedê mîna penêrê koçera penêrê te re yewel bê bav û miftî belaş bibe ê canê. Dil min û vî dilê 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 ya dil min û vî dilê Ya dil min û vî dilê Dil dilê min û te ye Mêrdînê min arê ye Girerînê bexçe ye Enqere asîme ye Stenbolê kevnarê ye Nisêbînê bi qijre ye Lê Qamişlo binêre ye Hesekê binêre ye Amûdê binêre ye Kêf û şahî tê de ye Dawet û dîlan tê de ye Şana dilan tê de ye Navê wê wez nabêjim ke Dera dila pile ye Irka bilind şûşe ye Anya kedir tê de ye Sîng û birê te bozin lê berfa serê çêle yê Dilê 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 dilê. Tav ji tavê varanê Dilê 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 ya dil min û dilê Tav ji tavê varanê Kênekê dilovanê Esmerê bi qapanê Ez ê kînê birevîne xwe bavên tişta rewanê Delî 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 yadên min û nî delî. Çûm wêranê bi darê Delê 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 yadên min û wê delê. Çûm wêranê bi darê wêran şarê bi darê tê bi xwe dikê çinarê dikê rasê teyarê ramîsanek bi damilê deregel me êvarê delê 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 lê nazim. Soxarî kesî nake lê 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 Soxarî kesî nakim kesî nakim kesî nakim kesî nakim Xwedê ez kesî nahebînim Xwedê misewira nakim Xwedê misewira nakim Wê êvarê bê dawetê sûretê min reş derxîne Tiştê wisa ez nahebînim Soxarî kesî nakim kesî nakim kesî nakim kesî nakim kesî nakim Xwedê ez qaçaxçiya nakim Xwedê ez qaçaxçiya nakim yan girtîne û ya kuştîne Xwedê ez dikançiya nakim Xwedê ez dikançiya nakim dem ji koka qelişîne Xwedê ez dikançiya nakim Xwedê ez dikançiya nakim Diraj noka tevketîne Xwedê ez qaçaxçiya nakim Xwedê we şifêra nakim Xwedê we şifêra nakim Wê êvarê bêne mal wê razên Tev qirêjê tev gemarê wê mijêl mê bidewxînin We şifêra nahebînin. Xwedê ez pir neçiya nakim Xwedê ez pir neçiya nakim Li ber êgir qemirîne Ezabê xwe dinyê bîn Wey hûsim bêl şewitîne. Soxarî kesî nakim kesî nakim kesî nakim kesî nakim. Xwedê weshê mala nakim Xwedê weshê mala nakim Pişkur tanin pişkur mîn Sêrbê wan eyn terîn Berê wan av zehmetîn Wê êvarê bêne malê Heyfa çewên me hiltînin Tiştê wisa ez nahebînim. Gelkî li we dirêj nakim serê we pir naêşîn Keçik dibê li me heram pêv Amirê tembûrvan pêv Hesenê tembûrvan Êvarê tembûrê xîne qîz û xorta bi cêvîne. Dawî hunermend dadixwaze. Erê wela cibarî ye. Erê wela. Gelek spas deng hev li dilê bi Amir. Stranekî gelek meşhûr e bi rastî jî. Erê wela me hinek me hinek gotin zêde kirin me jê xwarin jî bes çû. Jinekê gotiye ez ev qas kes nakim tenê ji bo bêje wela ez hunermend a dikim. Hîn textor mabûn û serraf mabûn gelek mabûn yanî. Ew te negot rastî jî stran pir dirêj e. Erê rast e. Dengê te her li dinê bi Amir. Wey tu sax bi Rebî gelek spas. Te gelek gelek xweş got. Sax bi Rebî. Sax bi Rebî. Amir ji xwe destpêkê jî me got, me got Amir tenê ne hunermend e. Em bêjin helbet kesên ê resim dike jî. Belê. Yanî ew jî hunermend in. Belê ew jî hunerî ye. Her du bi hev re hilbijartin. Bi Xwedê hevala Nisrîn ev ev pirs gelekî ji me hatî gotin hezkirina yekî ku ji tiştekî re hebe bi rastî wê bigê wî tiştî. Yanî hezkirina te jê re be û taybetî ku biçûkaniya te be fe ev tiştaya bandora wî li insan heye biçûkaniya wê de. Yanî te karek kiriye ne ji ana de ji zaroktiyê de. Yanî tê bîra min min bi kevrekî li ber dîwar dirisiman de û eflam karton derdiketin. Ew dikare bêje wek întîlaqak ji insan re bû di vî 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 vê jiyanê de. Ro bi ro yanî ana dema îro programin hene li ser tapê jê re dibêjin sketchbook bernamecek alemî ye. Yanî ana dema ku ez tablokê çêkim Belkî boyax ji min re lazim be, firçe lazim bin, wek dibêje belkî hinek reng ne ne hazir bin. Ana bi rengekî atişdî dide te û li ser tapê û programin pir xurt in. Fe em ana ana yani dikar bêje teqrîben bûye alemî. Yani ew gemara renga û firça nema jê re lazim e. Û û dema ku tu vêya dibi çap dike, teb'e dike jî tiştekî zelal dide te. Bes ez dibêjim tiştên desta wê ne xweştir bin ya. Dîsa bi destayê. Tabloyên ser. Dîsa bi destayê. Ha dîsa bi destayê. Dîsa bi destayê. Ji dêla ku tu pelekê bîne tu li ser tapê çi nefsa qelemê û nefsa. Yani bes divê yek şêwekar bizanibe bê çi çi. Erê ev tiştên pêşketên ser teknolojiyayê. Tu beşdar bûyî li festîval bijîn mehrecanên? Ez gelek derba silav rêzê min jî mamoste Elî Ebdullah ew gelek cara ez wî dawe ji me re dişand te dî em jî ji wan Yekîtiya Hunermenda bûn. A malva ez hazir bûm jî gelek ji wan em hazir bûn navenda Mihemed Şêxo wan jî. Belê. Baş. Destê te her li dinê bi. Sax bi Rebî. Sax bin Rebî û ji xwe tu nenê tenê ne tembûra xirfankî jî lê dixe zan tu hinek aletên din jî lê dixe. Berê wela hizkirina min çavê min li li qanûnê ez be'nim qanûn. Ez dizanim her carê aletek destê Amir re Erê wela erê wela. Ne min ji te re got hizkirin e ma çima tu ji mamoste Şiyar re nabêjî maşallah ma tu ji neştiyê. Şiyar jî gelek aleta lê dixe. Ana tu rubabê jêr bînî rubabê jî xe. Ne. Ya hûn sax bin hûn her hebin. Sax bi Rebî. Ji xwe ez dibêjim hêdî hêdî em ber dawî diçin. Hevalê me dibêjin ber dawî diçin. Amir. Belê. Em têr nebûn bi rastî ji sihbeta te û em nizanin wextê me jî çawa qediya bi te re. Sax be spas. Bi hêvî me me şevekê xweş derbas kir dilê te bû. İnşallah. Gelek spas dikin carekî din ji bo hatina te. Em ê Em ê stranekê bi hev re bêjin. Stranekê me bi hev re bêjin. Di dawî de. Di dawî de. Ez ê xatirê xwe bixwazim. Belê. Ji bînera re û piştre em ê stranekî bêjin. Belê. Bimînin di xweşiyê de. Kesên li me guhdar û temaşe dikin. Em îro jî bi vî rengî bi hunermend Amir Remo gihiştin dawiya xeleka xwe. Em wî gelek gelek spas dikin û her wiha gelek spas ji bo ekîba muzîkê û ekîba li ser kamîra em wan spas dikin. Hevkarê me gelek spas ji bo wan hetanê xelekekî din û bernameyekî din û mêvanekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Cem û cem bi Ehmed Beg cemkê Zaxokê Ci cem e cem ez qurbano cemkê Zaxokê Deryê gundê me bi Ehmed Beg meşyan dihokê Deryê gundê me ez qurbano meşyan dihokê Yeka li gundê me bi Ehmed Beg Memik keçkokê Yeka li gundê me ez qurbano. Yeka li gundê.